Roja sêşemê li çaremîn Dadgeha Cezaya Giraniya Amedê doza 15 rojnamegerên Kurd dest pê kir. Hêjayê bîrxistnê ku di 8 Hezirana 2022 de li Amedê li ser rojnamegerên Kurd operasyoneke berfireh çêbû û 16 rojnameger 21 xebatkarên çapemenî hatin girtin. Ji endamtiya rêxistina terorê doz li wan vebû û ji 6 salan heta 15 salan bi cezayê zindanê tên dadkirin. Sernûsera jî Newsê Safiye Alagaş mehekberê hate berdan û hejmara rojnamegerên girtî dakete 15 kesan. Rastiyal Kurdistanê heqîqeta ku li dijî rojnamegeran tê pêşxistin wê di vê danişînê de bê teşîkirin ew zulm û zordariya ku dijî rojnamegerên Kurd li Bakurê Kurdistanê tê pêşxistin. Ji ber xebatên rojnamegeriyên ku Bakurê Kurdistanê tê kirin em dizanû ku operasyon li dijî rojnamegerên Kurd tê li darxistin. Li danişînê de bi parastina ku bikin ev ê vê yekê vala derbixin. û gelek rêxistinên dezgehên ragihandinê beşdarê doza rojnamevanên Kurd bû. Nûnê rêxistina rojnamevanên Sînor Nenas, Erol Önderoğlu doza rojnamegeran şopan û anî ziman hola dadkirinê biçûk e. Dadger ji rojnamegeran bi kararîna telefona qedexe kir û got girtina dema dirêj cezakirin e. Birêz Önderoğlu wiha dewam kir. Ji par vir da Tirkiye bû welatek ku beriya li dadgehan ceza li mirovan were berîn bi mehan wan di girtîgehan da dihêlin. Ji bo wê jî bo tedbîrên digirin. Ji ber helwesta girtina dema dirêj di rêjeya rojnamegeriyên girtî da Tirkiye di cîhanê da di rêza pêş daye. 2023 da jî gelek rojnameger girtin û berdidin. Sazî û dezgehên nawnetewî ku dijî girtina ji bo tedbîrên dertên. Yani ev bi serê xwe cezakirin e. Rojnamegerê beriya ku rûbirû hakîm bimîne tê girtin cezayê xwe pêşî radize. Cihê vê helwestê di nava hiqûqê da nîne û ev bi serê xwe cezakirin e. Rêxistina rojnamegerên Sînor Nenas jî dibêjin gel li rojnameger doz hate vekirin divê bi lez û bez bê dadgehkirin û em bang li Tirkiye dikin ku divê dawî li van girtinên polîtîk bînin. Komela Mafê Mirovan ji bo rojnamegeran daxuyaniyek pêda kir û destnîşan kir saleke rojnameger bi kêfî girtine û ev gefek mezin li ser hemî maf û azadiyên welatiyan. Abdullah Zeytun serokê Komelê destnîşan kir ew nikarin di çarçoveya hiqûqê da vê dozê binirxînin û biryarên siyasî ne. Li Tirkiye xweserî û bêaliya dadgehê nemaye, mixabin li ser vê yekê êdî kes nikaşan jî nake. Di vê atmosferê da ji bo vê dozê em nikarin nirxandinekê hiqûqî bikin. Ev doz encama biryara siyasî ne û bawer dikim dadgehkirin dê di vê çarçovê da bibe. Rûniştina yekê ya dozê da di roja yekê de rojnamegerên girtî anîn ziman ew ji ber karê xwe ya rojnamegeriyê tên dadkirin û ne sûcdarin dozdarin. 13 roja yekemîn car 15 rojnameger derdikevin dadgehê. û eva êdî mero di rewşeke wisakî de nikare qala dadgehê û dadê û hiqûqê bike. Yani tunebûna hiqûqê bi her away bi vê rewşê derketiye holê. Em vê helbesta desthilatdariyê bi tundî şermezar dikin. Hêvî dikin vê şaşiyê di vê îro serrast ve wana berdin. Heciyan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.